Di vê marada hanê de em ê dest marada xwe bikin, lê berî ku em dest pê bikin baştirîn destpêk ew e ku em xolekê ser giyanê şehîdê Kurd û Kurdistanê. Bi rastî me îro ev pêşangeha da derxistin wekî me dît wekî erkeke netewî ye ser me em weke yekîtiyê em piştgiriya va resamê xwe bikin û va fenanê xwe bikin. Bi rastî pêşangeheke gelek xweş darxistin û tabloya gelekî can û ciwan bûn. Her keskî bi rengekî cida êş û azarê xwe û omîdê xwe dane xuyakirin û me gelek tabloyê xweşik dîtin ser jinê, ser netewî, ser omîd û daxwazê we. Û dûmahîkê armanca me hemû ew e ku em hestê netewî û hestê hunerî yê kurdî em darxin û em bidine pêş hemû di xizmeta Kurd û Kurdistanê de û em hêviya serkeftinê ji wan dixwazin di rojê pêş de bijî Kurd bijî Kurdistan. Navê min Gulê ye, îro ez li vê derê beşdar bûme, min tabloyê xwe erd kirina li vê derê li Yekîtiya Xutabiyan. Ev derfet ji me re vekirin ji bo ku em mewahibê xwe li vê derê pêşkêş bikin. Lewhatên bêhtir behsa meşairê însan dikin û çawa însan di bîa xwe dide eyîşê. Û ev meredan me çêkirî kene şatek wazih ji bo milet. Ji bo ku fikrak îcabî ser hunermendiyê bibe û weke ku ez fenan ez dihawilîm fikrakê şaxê nih derxim ji hunermendiyê ne bes serxweşbûna lewhata. Em dixwazin bêtir teamux jî bê yanî bikin û him şaxê nih jî em derxin ke em tişkî fikrakê îcabî biqedimîn ji miletê xwe rî jî û him ke hunermendî tişkî îcabî ser welatê me. Ser miletê me û fikrak îcabî jî dide û yanî weke ku dibêje feraxek jî yek pê dadigire û aqiliya însan dike îcabî ke tişkî baştir biqedimîne. Û em ser vê karîn jî heta ku bi dest me derkevî jî em ê neşatatna bêtir çêkin û em ê me'erdna baştir jî çêkin. Ez kefenanek teşkîlî Gulvîn Heyder, ez belşî me vê vê tişta han ji emrê 5 sal de rastî risim ez gelekî hicê dikim le inu tişta dexlê insan de diebirêne ser luhatê wî û exlebê luhatê min jî diebirine ser jinê le inu jin daîmen lehnekê ji heyatê re dê le inu daîmen jin cihê eman û xweşiyê ji zarokê xwe re ji mujtema re û ez spasiya we dikim ku we ev derfet dayme û înşallah em ê mustemir bin ser vê tişta han.